Berxwedana Qoserê! Bijî berxwedana Qoserê! Em ê cejna xwe yê jinê li bengeha şehîda, li bengeha berxwedanê em ê cejna xwe a jinê li vir bikin û em ê pêşgirtiya şoreşvanê xwe bikin, şoreşgerê xwe bikin û em ji vir narin, em ê 24 saete istimrar bikin. Em xêrhatina we dikin û êvara we baş û em hatine bendava xwe ax û ava me em hatin bendava xwe parêzin û em hatin piştgiriya zarokê xwe bikin û em 8 Adarê li Rêber Apo pîroz dikim û li hemû jina pîroz dikim û her çar jinê her çar perçe Kurdistanê û jinê cîhanê tevayî û îsal bi sala dîm yanî vê 8 Adarê de em ê bikin sala demokratî û û aza demokratiyê. Em ê bikin sala demokratî û aştiyê. Bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana Qesedê. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Wek miletê Qamişlo em ê li vê derê hazir bin. Em ti carî gava paş navêjin. Çiqa tehdîdat be em serrastiyê nin. Di vê meha di vê roja Remezanê de em misilman in, em însan in, em ji bo însaniyetê dikin. Belkî bi deha însanê me bi rojî bûn heta niha neftirîne. Em ji bo însaniyetê dikin, em ne ji bona şexsê xwe tenê dikin. Heger me ji bo şexsê xwe kirbaya em ê giş li malê xwe bana, em ê jî li ber sobê xwe bana. Lê na, car dî em bêjin na. Hetanî xeterî li ser bendavê hebe, heta xeterî rokê jî li ser vê bendava şehîda hebe, cihê ku bi deha şehîdî belê danîne, em ê lê xwedî derkevin. Em ti carî ti carî gava paş navêjin. Bahweriya me, hêviya me di Qesedê de ye, bendava Tişrînê de ye. Hetanî em heta em bêjin, em dê şehîdê bendava Tişrînê namirin.